Ev der zeviyên mezraya Şidada û Sarê ne ku li ser gundê Melefiyataya Bismilê ye. Bismil navçeyeke ser Amedê ye. Gundî genim û ceyên xwe di bin çavdêrî û ewlekariya cendirmeyan de didirûn. Ji ber ku di pazdehê Hezîranê de li ser zeviyan di navbera xal û xwarzan de şer derketibû û ji du malbatan neh kesan canê xwe ji dest dabûn, gund ji wê rojê ve di bin ewlehiya leşkeran de ye. Heta ku her du malbat aş bibin, çandinî dê di bin çavdêriya leşkeran de be. Şerê ku li gundikên Bismilê qewimî ne şerê yekemîn ê zeviyan e, belkî ne yê dawiyê jî be. Ji ber ku her sal li bajarên Kurdan li ser zeviyan di navbera malbatan de şer derdikeve û gelek kes têne kuştin. Sedema vî şerî jî piranî weke qanûna yekkirina erdan tê nîşandan ku ev qanûn li dijî jiyan û taybetiya gundên bajarên Kurdan e. Her dozeke zeviyan carna bi dehan salan berdewam dike. Ev jî dibe sedem ku dozdar li hev sor bibin. Ew erdên ku pir zêde parçe parçe bûne dikirin yek, yek parçe. Ev di vir de bi destûra xwedî erda ê xwedî milk nastînin, bi wan naşêwirin, bi ti awayî biryareke digirin wê erdê dikin yek. Wexta dikin yek bêguman carna cihê erd bi xwe diguhere, carna sînorê wan wê diguherin. Sînorê erdê min ber bi sînorê te tê, der sînorê te derbas jî dike, tu vê qayîl nabî. Ê ê min ji erdê min em bêjin 20 donim bin, 20 donimê xwe ez dixwazim. Ê min heta tê digihêje ez vê biryar wisa de hatiye dayîn, ê din ez qîma xwe vê nayînim filan bêvan. Ya mezintir ku derdikeve ev e. Bi piranî em bêjin van erdê wan wek hîsedara, hîsedere wan hene. Di nav van hîsedara jî em bêjin naqoqî çêdibin. Mahkemê wan em bêjin dadgeha 20 salî, 40 salî, 50 salî hinik jê li dora heftê heştê sal jî dadgeha biryarê nadin û werê di muwalaqê dihêlin. Di vê çerçewê de jî problema mezin yek ew e. Di roja Komara Tirkiyeyê ava bûye heta îro ku 100 sal ser derbas bûye ku di salên çilî pêncî dest bi em bêjin reformekê kirin û du sê cara ceriband her du sê cara jî bi ser neket dewlet û ma dike ku êdî millet bi xwe li çareseriya xwe binere. Îca mixabin gava li çareseriyê dinere li kîjan rêbaza dide ber xwe dibêje ev erdê min û filan kes nikare biçîne. Min çandî ya ji bav û kalê min maye ji min re. Êdî jî dibêjî bav û kalê min maye ya jî bira bi bira pisman bi pisman hev dû dikujin di van mesela taybet em bala xwe bidin van demê dawî di nav malbata de bû. Berê wek hûn dizanin bêtir meselên eşîrî bûne van eşîra ser erda û ser em bêjin ciha şerê hev dû dikirin. Lê êdî ew meselê eşîrtiyê êdî ji nav civaka Kurda bi awayekî derket êdî êdî man nav malbata de. Di sê mehên dawiyê de li Amed, Mêrdîn, Ruha, Agirî û Sêrtê ji ber şerê zevî û erdan 23 kes hatine kuştin û herî kêm 50 kes jî hatine birîndarkirin. Tenê li bajarê Ruhayê di nava salekî de herî kêm 13 kes hatine kuştin û 90 kes jî birîndar bûne. Li gorî pisporan ji bo pêşîlêgirtina şerê ser erdan hem çareyeke hiqûqî û hem jî tedbîrên civakî pêwîst in. Çare yek di alî hiqûqê de lazim e demildest van naqoqiyê em bêjin ê hiqûqê rokî berê biqede û çareser be. Ê dudiya jî çaxa erd toplulaştirma yanî em bêjin dînin ba hevdu ew jî bê îzna gundiya bê îzna malbata gere wêya çênekin. Dewlet li ba xwe dibe ê min ez ev im ez ê vêya çêkim xwazî qebûl bike xwazî qebûl neke ê wa me dî gel milet vêya qebûl nake. Wexta di hiqûqê de ew xal tune be, ew nehatibe sererastkirin, qanûnê de cî negirtibe bi awayekî wê çaxê serî li hiqûqa gelêrî dide. Ê li gor şertê îro li gor wan di ew ê de heye. Qanûna modern de heye. Lê tiştê ku em dibînin tiştekî din e, têrê nake. Hebe jî têrê nake, kêm maye. Di bin saziyên fermî de ê wek Odeya Bazirganan ya di bin banê İHAD'ê de ya jî di Meclisa Şaredariyê de lijneyeke rûspîya avakirina wê bi ya min hewce ye ku rê li ber van tiştên rûdanê wisa were girtin û çareseriyeke bi vî awayî were dîtin. Yanî ew erdayan bêjin gava 50 donim bi 100 dolim be ku bi demê dawî ve bi bendavên ku laliyê Farqînê jî çêbû ew erdên wê derê hinekî bi nirx kirin ji ber ku av tê nav wan erda ew avana jî pê çandinî tê kirin. Ew erdana ku em bêjin berê ku bi deh wereqeya bû bi deh qurûşa bû em bêjin îro bûyî 100 qurûş 200 qurûş yanî ew jî dike ku cazîbeyeke wan erda jî çêbibe ew însan jî karibin heta ser wê radeyê pismamê xwe bikujin birayê xwe bikujin û ev hejmar jî ne yek û ne du ne sê be. Ji ber wê kes nema guh dide rûspiya jî. Ji ber ku ranteke mezin dor tê de jî. Ji bo van hemiya eger em li çareseriyekê digerin divê dewlet, divê desthilatdar ên li vê derê baş xerab bi awayekî çareyekê ji vê yekê re bibînin û dortê nehêlin. Hinekî jî dewlet û desthilatdarî çawa dikin taybet ji bo miletên bindest ev problemê bi vî rengî bi zanebûn jî di nav milet de dihêlin ku însan karibin bêtir bi van tiştan mijûl bin. Gelek malbatên ku şerê hev dikin di bin navê heyfilanîn û tolhildanê de yan şîneke nîvco datînin an jî qet şînê nadeynin. Ji bo lihevanîna wan malbatan şande li ser şandeyê serdana wan malbata dikin. Nexasim jî dayikên aştiyê. Ew bi şar û laçikên xwe yên spî hewl didin vê çarenûsa tarî ronî bikin. Em îro xwîn û goştek in. Em xelkê welatekî ne, em xelkê ax û avakê ne. Yanî li vê derê eger bûyerê wa çêdibe, ev temama Kurdistanê pê re xemgîn dibe. Tu nikane di derbekê de neh pezê qurbanê şer jêke. Lê neh însanê vî welatî îro ji bona guhek erd eger hevdu bikujin şerê birakujiyê çêbibe, ev eybeke mezin e. Em weke dayika dibêjin bangî her kesî dikin. Ev şerê wisa bira di nav me de çê nebe. Bira ev xwîn bê sekinandin. Bira ev şer bê sekinandin. Li piraniya gund û navçeyên bajarên Kurdan civak fêrî pergala gilîkirin, dadgeh û saziyên darazê nebûye. Lê ji ber bişaftin û lawazbûna pergala eşîrtî û kurdewariyê ji pergala xwe ya gelêrî jî bûne. Ji ber ku di navbera pergala hemdem û pergala gelêrî de mane, gelek caran tundî weke riyeke din derdikeve holê ku ev jî ji xeynê mirin, êş û azar û rondikên çavan ne tu rê ye. Ger li gundan pirsgirêk bi riya diyalogê û li ser heqaniyet û dadperweriyê bê çareserkirin, ev erdê bê serî û bê binî têra hemû kesî dike. Lê beriya her tiştî divê li gundan qanûna kî bi kî dikare ji holê rabe. Maşallah de kak. Rûdaw, Amed.